كبير بالفاجية أمان وسيل بجنا ساقر وسقية بهر كبير شورية كبير بالفاجية بهادو كير بجنا توروسكية ji Kobanî berxwedêr em hemû jinên ku nihal vê derê tevî vê meşê bûne em bi dil û can silav dikin sekna wan ya welatparêz ya berxwedêr bi dil û can silav dikin îro meşa mal vê derê ser astê bajara Kobanê ji bo ew kampanya ku dest pê kirî tevahî jinên Rojavayê Kurdistanê jinên li Ewropa ku kampanya dibin dirûşmaya bi îradeya jina berxwedêr em ê şoreş û hebûna xwe biparêzin em jî li vê derê bi va çalakiya xwe pêşgiriya xwe ji bo vê kampanyayê radigihînin û di nava çalakiyan de em ê hertim helwesta xwe ya berxwedanê ya tekûşînê dubara bikin bi rastî li Rojavayê Kurdistanê şoreşa 19 tîrmehê ya ku bi pêşengtiya jin û ciwanan dest pê kir û dengvedanekî cîhanî çêkir ew şoreş îro her diçe mestir dibe